سلاوی ور باش هوانو نها نوا باجیر مجبر هن کاری من هبو راندوی من هبو ازات نوا باجیر امکان تونه بو از ویگرم استودیو خو نا و درib دستوره و شنا زندیل و درib کم ama dengim باشه نه باشه انزانم yani mikrofonum ya kompütüreye hevitkim baş be kaz benerim ravşa interneti ji xrab xuyanake hevanno mesela Kılıçdaroğlu heye Camir dibêje ez ne poşmanam. Misal Hadî Demirtaş parêzbendiya wê rakiriye yani mafê destnedanê ewa dibêjin dokunulmazlık normal siyasetmedarekî li her derê dünyayê parêzbendiya wî heye. Yani meselê xwe siyasî de dikare her tiştî bibêje. Kılıçdaroğlu'ya me wezîfe ket ser wî çû dengê xwe rakir, wekîlê xwe jî îqna kir, Selhadîn Demirtaş avet hepsê. Piştî 10 sala Camir dibêje ez ne poşmanam min rin kiriye. Kijan dosya fezleke vere meclisi dibe ezedîsa bidim û ezedîsa dengê xwe bidim ez ê bêjim viya bavêja hepsê. Bişînin pêşiya mahkemê. Ya bişînin pêşiya mahkemê binêre. Kılıçdaroğlu derewa dike. Wekîlekî eger dizî kiribe, gendelîk kiribe, ketibe nava suçekî normal ku zirar dide civakê erê merû dikare parêzbendiya wê rake ji ber ku karê sexte kiriye, pere diziye. Mîna kî? Mîna Tayyip Erdoğan, mîna mirovên di nava CHP'de, mîna gelek wekîlên AKP'yî, CHP'yî û MHP'yî. Ama di nava kevne şopiya Dem Parti'ye de insan tenê ji ber meselên siyasî ji ber fikrê xwe tê girtin. Parlamenterekî jî wezîfa wî heye, tenê yek wezîfeyek wî heye ya biaxife ya. Tu axaftinê çawa jê digirî? Kılıçdaroğlu zanebûn dibêje hevan da. Na deng baş hevanlo kaç mira bêjin yani ev cî hûn dibînin hevanlo ev anaha deqekî ewsa ev müzeya ku hûn dibînin müzeya herî meşhûr ya Jenevê ye müzeya hunerê ye ya her cara ku mîvan em tê vê dirê dibin vê derê diyarînim heqeten tê da ji Picasso, Monet bigire heta Van Gogh heta ressamên meşhûr Renoir û gelek ressamên din ên sed sala borî berhemê wan di vê müzê de pêşengeh kiriye. Yani darvekiriye insan dikarin werin lê temaşe kin. Yani bar dikim nêzî hezar resim hene têda merû dikare temaşe bike. Dewra me heye beriya 500-600 sal berî jî heye. Yani hinkî insana dest pê kiriye li ser texte resim çêkiriye ew jî li vê derê hene. Piranî jî İtalyatê, biranî motifên dînî ne, xristiyaniyê ne piranî. Ji dewra Osmanî jî resim hene. Wekî din berhemên arkeolojîk hene, kevir hene, ji Misrê anîne, ji Mezopotamya anîne. Yani her qatekî de li ser cûreyekî berheman pêşengeh hene. Hevanlo. İja rêya weket vê derê pir bi kêfxweşî ez dikarim mîvan perwerî bikim, mîvandarî bikim, malovanî bikim. İja remar ser mesela xwe. Navê vê herema Emlê ne Vieyvîle yani bajarê kevin. Dedît veya di kültür Ewropiyan de heye. Wextê ku bajarekî saz dikin muhaqqaq bajarek kevin heye. Bajarek kevin de huzurek heye. Wisa giraniyek heye. Li wê derê merû rûne جوان کیورا جوان بیرانینان حقیقتا مرو فیض دیگره مرو هیز قوت دیگره yani eğer هم بخوازن هنه کی بگیجن حضوری بچن باجاری کون لینه değil Kürdistan'ı jivsa بچن باجاری کevin باجار muhakkak da her bajarı ki de navendeki heye bajarı kevne ji kevir çebune avahi jüvederi hundikarın bir kevin nava biraninan 7 sal, 200 sal beri insan çevajiyane kivi derre derbas biye 200 sal, 500 sal beri kijan insan bi kijan heviye dve derre bihuriye u bi kijan armancı hayali viç biye hayali vi hatta kudere giş armanca fa insan Amerikin çidiki bike amrete bisinore şu aztim dvej dve dünyada adalata heri mezin hakikaten mirine fakir dibi zengin dibi
asteyate, Çin u sınıfate, tabakate ya civaki çid be bla be dawiye de hemmi digecin aynı deri. Bu evi ihtiras icap nake. Qorrebun icap nake. Em hemmi de asta hevdane. Her roja ku em dijin, her gava ku em peş dikevin, gaveki berbimir neve. Ama دوی نوا عمری کو جیانا کجمرا هاتیه وقتاندن ده برو هنه کی برومت بجی سربلند بجی سرفراز بجی آزاد بجی خوشه ناهیلن ایجا عمری کجمرا هاتیه وقتاندن هم دنوا شرو پفشونان ده در باستک انسان مینا کلشتاروğlu و طيب اردوغان و نظام کی و دولت باغچلی و حسو بوارا علاقه در بی وقت خود دیوان yani bunların hamminakin Tilya Selahaddin Demirtaş ve hamu bunyek Selahaddin Demirtaş'ı mevavetin hapsi 10 sali vijiye girdim. Bunların 10 sali vijiye girdim. Heci xwedê zana çend salaya ve hapsê de bimîne. İnsanê me jî nakeve hereketê çi bikim. Nakevin hereketê. Êdî em dev jê berdim bê qîzê xwe ya qîzê wî bê wî mezin bûne û meselekî dine ne tişta esasî ne ew e. Yani Demirtaş û bi hezara insan hevalên me, dostên me ji azadiya xwe bê parmaniya ya hevalna. Îja çi ji were dibêjim? Em ê biçin Kolombiya jî li wê derê çek berdan heye, çek danîne. Hakikaten em hema biçin vê derê rayedarekî Amerîkî dibêje İsraîl û Hizbullahê li ser Agirbestê li hev kiriye veya tiştekî nû ye û tiştekî baş ye jî. Rayedarekî peyabilindî Amerîkayê beyan kir ku İsraîl û Hizbullahê li ser Agirbestê li hev kiriye û Agirbestê îro saet 16 de dest pê kiriye bi saeta herêmî. Ew rayedarê ku nexwestiye navê xwe eşkere bike ji Reutersê re axivî beyan kir ku peyman ji aliyê danûstandin karên Amerîka û Qeterê ve bi alîkariya İranê hatiye çêkirin tiştekî baş e. Ji xwe İranê ji ber meseleya Lübnanê, ji ber meseleya Hizbullahê diyaloga xwe ya bi Amerîkayê re dabû rawestandin. Ez dibêjim qey diyalog wê ji nû ve dest pê bike. Peymana Amerîka İranê wê li Swîsrê were imzêkirin. Rayedarê Amerîkî beyan kir ku piştî êrişên her du alyan yên îro ew niha di Agirbestê de ne. Amerîka û İran 15 Hezîranê ji bo dawiyanîna şer gihîştibûn peymanekî Donald Trump do 18 Hezîranê li koşka Versayê li Fransayê serokkomarê İranê Mesûd Pezeshkiyan li Tehranê peymanê imze kiribûn bi rêya elektronîk tabii. Bi vê peymanê her du alyan baweyekî bilez mayînde dawî li operasyonên askerî yên li hemû enyan anîn yani kîjan cephe dibe bila bibe li wê derê dibe êdî şer raweste. Lê Lübnan ne têda bû? Ji ber vê İran aciz bû. Aniha êdî Lübnan jî heye di navda. Bawer dikim Donald Trump Netanyahu re gelekî hêrsbiye aciz biye. Serokwezîrê İsraîlê Benyamin Netanyahu doh diyar kiribû ku ew ê ji wan herêmên ku li başûrê Lübnanê kontrol kirine ve nekişin. Tekoşîna wan ew ê bidome. Bi zehmetî nû pêşiya me ne. Ka min êrin. Naha İran dibêje danûstandinên bi Amerîkayê re hatiyene paşxistin. Ji xwe sebeb ew bû hevalno. Sebeb ew bû. Çawa kêfa ji bajarê me re hat hevalno. Ka peyama da binivîsînin. Xuya nake. Ewrê me jî pir xweş e xuya nake. Ka na xuya nake. Tişna be. Em hema dest bi nûçiyan din bikin hevanno. İran çima danûstandirên xwe da rawestandin ji xwe hûn texmîn dikin. Li gorî beyanata İranê danûstandirên bi Amerîka re yên ku biryar bû 19 Hezîranê yani îro li Swîsrê bata imzêkirin hatin paşxistin. Berdevkî Wezareta Karê Derve ya İranê İsmail Beqayî li ser danûstandinên İran û Amerîkayê daxuyaniyekê da diyar kir ku hema hewce bike bi rêya navbenkaran hevdîtin pêwîst ew ê werin kirin. Kengî were xwestin em hazirin. Anî ziman ku dema şert û merc tamamen werin cih.
ji bo danûstandinan em amade ne wê agahdari were dayîn hevdîtinê li Swîsrê heta demekî din vê gavê hatiye taloxkirin. Beqayî destnîşan kir ku ji bo destpêkirina danûstandinan divê xalên 1, 4, 5, 10, 11 ê peymana lehevkirinê werin bi cîhanîn. Wê ragihand ku ji ber ku belge berê hatine imzekirin hevdîtinê li Swîsrê ne acîlin. Berdevkê Îranî angaştên hinek dezgehên ragihandinê yên li ser girtina dubaretên gava Hurmuzê red kirin. Yani hin gotin derketibû. Dedî qudû hûn çi dibêjin dedî qudû? Gotegot hûn dibêjin. Yani hinekî di şapemeniyê de dedî qudû derketibû, gotegot derketibû ku gotibûn bendava Hurmuzê cardin hatiye girtin. Mêrek dibêje na tiştekî wisa tune ev îddia nerastin. Beqayî diyar kir ku bi tedbîrên ewlehiyê yên Îranê re derbasbûna keştiyên bazirganiyê di tengavê re aniha didome. Her wiha çi got nûçeyên li ser vexwendina ajansa nettewî ya enerjiya atomê ya ji bo kontrolkirina dezgehên nuklerî yên Îranê jî nerastin. Aniha kontrol tune li ser meseleyên evê meseleyên nuklerî. Ya lêbelê destnîşan kir ku kontrolkirina santralên wekî bû şehrê wê bidome. Welatî wî wê di nava 6 rojên danûstandinan de bernameya xwe ya nuklerî biparêze. Hûn zanin 6 roj heye. Amerîka wê qarişê Îranê nebe, Îran jî wê karûbarê xwe bidomîne. Heta ku tam lehevatin çêbû 6 roj mühletekî ye. Dane hebûdû. İran û Amerîkayê bi nabenkariya Pakistanê 15 Hezîranê ji bo bidawîkirina şer û çareserkirina pirsgirêkên herêma xwe li ser peymanekî 14 xalî lehev kiribûn. Ev peyman wekî peymana İslamabadê tên askirin, jaliyê Serokkomarê Îranê Mesûd Pezeshkiyan û Serokê Amerîkayê Donald Trump ve baweyekî dijîtal hatibû imzêkirin. Di peymanê de xalên wekî bidawîkirina şer, tabii ki şerê Lubnanê jî di nav de ye, vekirina tengava Hurmuzê jî heye, rakirina dorpêça deryayî ya Amerîkayê li ser Îranê jî heye. Bana hemîd vê werin kirin. Hevan em derbasê pêvajiyê bibin. Niha di pêvajiyê de pêşketinekî mühîm heye, girîng heye. Doh min rayedarekî Dem Partiyê godar kir kêfa min ji axaftina wê re hat. Dibêje pêvajoyê çi ji me re anî heqeten tespîtek xweş bû yani. Binêrin. Dibe beriya niha, beriya pêvajoyê meclisa ku em weke Kurd tê dane tim îmza xwe davit binê operasyonên muhtemel yên li ser Başûrê Kurdistanê û Rojavayê Kurdistanê. Tamam. Tim dosya dihatin meclisê digotin ka em operasyona li hember Kurdan çê bikin çê nekin. Yani rêxistinê. Û her kesî digot tamam û pêvajoya operasyonên li Başûrê Kurdistanê û Rojavayê Kurdistanê daha da dirêj kir. Ketin Efrînê, Serêkaniyê, herêmên medyayî parastinê ser û bin kirin, gundê Başûrê Kurdistanê bombebaran kirin, gazên kîmyawî bikaranîn hemî bi îmzaya Meclisa Tirkiye. Ha ev Meclisa Tirkiye ku em behs dikin xwedî qirarên xwînî, xwedî qirarên bikaranîna çekên kîmyawî, sûç îro rabiye kanûnên aşitî imze dike. Mesela ya tespîta rayedarên Dem Partî mira xweş hat yani. Binêrin wextê ku mirov biaxife, mirov dikare civakî îxna bike. Ew meclîsa kujer, ew meclîsa destbixwîn îro dibêje em kanûnên aşitî derbixin. Em rê bidin van gencê xwe ku neçin serî çiyê bawekî serfiraz bi rûmet bila vegere nava civakê û bikarbin daxilê nava siyasetê bibin yan jî biçin zevî û bostanê xwe bajin. Fiq nake kî çawa bixwaze. Yani jî biçar rewşenbîrî bike, karê rojnamegerî bike. Kî çawa bixwaze. Hayat hayata wî ye. Tamam. Ev meclis eger ji vê sinavê, ji vê îmtihanê ezmûnê derbas be veya bi xêra tekoşîna milletê Kurd e. Em hatine wê astê. Ji înkar û qirkirina milletê Kurd em hatine ta serdema qebûlkirin û garantîkirina milletê Kurd bi rêya qanûnî. Hê tiştekî tune li holê, tamam rast e. Lê em ber bê wê derê ve diçin. Akın Gürlek, ana serokên nû yê edaletê tiştekî dibêje ku em binêrin çi gotiye. Ez bi xwe giringî didim van yasayan. Çünkü cara ewle di dîroka Türkiye'de hatta di dîroka Osmaniyan de jî
hebuna milleti Kürt. Tişteki de derhaki milleti Kürt'te pozitif erini dibe kanuni. Hatta anha tişteki de derhaki milleti Kürt'te çi bu? Kanuni. Kayyum babejin ser falan bajari. Ne? Heremin o hal, heremin ravşa averte, tekuşinal dış terörü, hemmin negatif kırkırın u kuştun. Anha edi em jüve pevajwe derbası. Pevajwe aştiye u bıratiye u nizanım çi. Tişte hoş yani. Fakat tişteki dijî heye, ew civîna ku min ji rayedarên Dem Partî bihîst ev gotinên xweş tirkî bûn. Anaha hevalên me Dem Partiye dest pê kirine di nava gel de civînan li dar dixin. Civînên êdî agahdar-kirina pêvajwê. Mesele hemî bê îstisna. İnsanê ku tên wan civînên gel bi Kurdî xwe îfade dikin. Acayip zanane, xweş daxivin, pirsên pir maqûl dikin, hurmetkarin û herkes bi Kurdî daxife. Dayikên me, qîzên me, mêrên me, însanên me li wê derê hemî Kurdî daxivin, radibin xwe îfade dikin. Yani weke li komeleyan, weke li her derê. Yani hakikaten civînên gel ên li derva dibe meydana siyasetê însan min pir dixwast ez bikaribim wisa civînên gel bi rêva bibim, moderatörî bikim. Xeyalekî min e. Hakikaten yani imkanê min ê çûyîna Bakurê Kurdistanê çi biya, min ê pêşniyaz bikira weke heyet em biçin wê derê bila bi sedan însan werin wê derê û min pir dixwast moderatörî bikim ku însan bikaribin xwe îfade bikin, tu jî pêşîl wan veke bi pirsên xwe. Pir xweş e. Yani acayip xweş e. İnsan xwe Kurdî îfade dikin, tiştê xweş dibêjin lê rayedarên Dem Partiye tenê bi Tirkî qise dikin. Vaya di medya civakî de acayip hata rexnekirin. Di nava Dem Partiye de çar xortên hêja, keçên me yên hêja, milê xwe bidin jor biçin nava millet bi Kurdî weke em daxivin bu ara hûn bi me re daxivin. Xîtabê milletê me bikin û rêl pêşiya milletê me vekin bila ew jî xwe îfade bikin ma dünya xira dibe. Ya qet eyb tune ya. Hakikaten ya li ser binêrin ez pesnê naveroka axaftina wan dedim. Min fehm kiriye ji ber ku Tirkiye min baş e. Min fehm kir hevala me ya ku daxife min fehm kir. Ama gundiyên me wê derê, însanên me yê wê derê yên polîtîze ez dibêjim tenê texmîn kirine ka canik çi dibêje. Tu çawa dikarî herî Tirkî xîtabê milletê me bikî ku temamî Kurdî xwe îfade dikin ya. Ya komedî ya tiştekî wisa nekin. Ya xelk bi we dikene ya. Rêveberên Dem Partî xelk bi we dikene. İnsanên Kurdî axev nebe neşînin nava milletê me ya. Ya neş bişine Karadenizê. Bişine Tirkiye, bişine Ege, Afyon, nizam kuderê, bişin çi ku bişine ama neşine Ruhayê, Şirnexê, Cizîrê, nizam kuderê, Mûşê, Vartoyê, Tirkî neşine ya. Yani ez gotinê giran naxwazim bêjim ya. Vallahi billahi ji dilê min tê ez gotinê giran bibêjim. Ama naxwazim yani. Çünkü tu nikarî ya. Tu nikarî heyetekî Tirkiye axev bişînî Şirnexê ya. Ya dînin. Divê navberê de rêjeyê axaftina Kurdî li Bakurê Kurdistanê gelekî kêm biye. Qet ne baş e. Binêrin hevalê min ji Bakur hatin vê derê me ew gerandin. Dibêjin tu herî kafeteryayekî li Diyarbekirê müzik tev Tirkîne. Ew müzikê ku davêjin serê merov godar dike ya li kafeterya li restoranta. Ya merov îtiraz dike merov dibe Kurdî bavê serê dibe na. Ve ew ê dor were ama dibe qet dor nayê Kurdî. Hemî bi Tirkîne. Çi ye? Millet aciz e. Sebep çi ye nizanim. Vê derê ez rica min ji şaredarên me ê Bakurê Kurdistanê heye sistemekî, pergalekî çê bikin li nava bajarê me Kurdistanê, Bakurê Kurdistanê alîkariyekî bidin van evê me esnafên me evê ku dikanê wan û kafeteriyê wan hene bila müzîka Kurdî bidin serê. Êdî sistem çawa çê dibe nizanim.
teşvik diki pere divan ez bin pere divan çünkü merik bu pere vekiliye bu müşteri kazanç ke Türkiye'de veceseri gerek hevale meci insan meci bebejim bu pankart kafeterya ku Türkiye lisere emnaçine kafeterya restoranta ku Türkiye stranan bimet de godarikirin emnaçine لحمو باجارên me Bakurê Kurdistanê rewş bi vî awayê em ê bernameyê taybet ser çêkin eybe şerme Akın Gürlek çi dibêje Wezîrê Dadeyê Tirkiye Akın Gürlek ragihand ku xebatên yasayî yên li ser pêvajoya çareseriyê ber bê dawiyê vedişin di demekî herî nêzde we pêşniyaz qanûna ku pêşkêşî parlamentoya Tirkiye hatiye kirin ve ji nîqaşê re were vekirin êdî yasa wê derkevin Wezîrê Dadeyê Tirkiye Akın Gürlek îro li Rîzê di civînekî çapemeniyê de ev gotinê xwe serf kirin li ser pêvajoya çareseriya xifî li ser qonaxa yasayî Gürlek balkişan ser giringiya serarastkirinên yasayî yên pêvajoyê çi got dibêje înşallah xebateke yasayî wê were berdestê parlamentoyê em êdî di pêvajoya dewletê ya sed salê de hatine qonaxa dawî yani di projeya dewletê di projeya dewletê ya sed salê de ev pêvajoya ku em di nav de ne Akın Gürlek veke projeya devletê ya sed salê pêna sedike dibi diyem hatine qonaxa dawî me bê qeza bela rêyeke giring dibe me derbaskiriyan ya heta niha em li ser xaleke giring em gîştine werçerxê hevan çarşî yani çarrê em gîştine werçerxê bînim bîramê ez li ser gotina çarşî hin tiştan bibêjwara çarşî bi Kurdî ye yani ew dört yol ji awî biye ciye çarşî ji ber vê werçerxan merûv bibêje çarşî baştir e yani li ser em êdî gîştine nava meselê dibe em safî bikin İnşallah ev pêvajo bi derketina yasayê bigêje encamekî di demekî pir kin de ev yasa wê bikeve meriyetê eger bikeve meriyetê wê çawa bibe em dixwazin têde serfirazî hebe yani însanê me neyne bêrûmetkirin gelekî mühîm e hevan hêdî tarî jî ket erdê ama xweş e ne xweş e ecayîb xweş e bîna me hûn dibînin okey Naha em bidomînin ve Akın Gürlegê me çi dibêje behsa pakêta danzdemîn ya darazê jî kir niha li parlamentoyê de qonaxa amêdekariyê de ye ew yek diyar kir ku di nava vê pakêtê de ji bo têkoşîna li dijî sûçan serarastkirinên nû hene Wezîrê Dadeyê Tirkiye hinekî detayî hûrguliyên vê pakêtê jî eşkere kirin û destnîşan kir ku bi taybetê dosyayên kiryarê wan nediyar yani failê meçhûl ew mesela Kurdî min ji were bas kiribû ya li bajarên Bakurê Kurdistanê axaftina bi Kurdî çi qas mühîm e hayatî ye wallahî billahî ji pê vê pêvajoyê girîngtir e ew bajarên Kurdistanê ku Kurdî naxifin asîmilasyon lê pêş ketibe müzîka Kurdî tune be cilûbergê Kurdî tune be jiyana Kurdeyetiyê tune be xeta netewî tune be pêvajo pêş ketiye pêş neketiye manewî çi ye yani tu entegrê de kudirê dibî a mühîm di paralelê vê pêvajoyê de paralelê wî de gerek Kurd Kurdistanî Kurdeyetî ruh hestên Kurdeyetî muhaqqaq li bajarên Kurdistanê werin bicihkirin hevalo acil ew şaredarê ku Kurdî pêş nexe dengê xwe nedine şertê me pêşxistina Kurdî ye êdî çawa dikin nizanim proje pêşxin hûn jî hevan kesên min godarî dikin ji kerema xwe re proje pêş bixin mirov li bajarê xwe çawa zêdetir dikare Kurdî bide axaftin li bazarê jî dibe ciyê meyve zebze tê firotin li wê derê mirov fiyata bi Kurdî bide serê lewheyê dikanan bi Kurdî êdî müzîka li restoran û kafeteryan bi Tirkî bi Kurdî nalet here zimanên nere tu ziman na ya me nedin axaftin naxwazim ji zimanê xelkê re tişê xirab bêjim naxwazim
Hevando akın gürlek çıt beje. Taybeti o dosyayen faili meçhul. Dosyayın ku bi salane ne hatine çare serkirin. Tekoşina li dijî rêxistinên suç. Basa Kurdan nake ha. Ême em rêxistinên li çaveyan de em rêxistinên terorî ne. Rêxistinên suç. Bi salane ne hatine çare serkirin. Tekoşina li dijî rêxistinên tawanan çeteyên nifşê nû xumara siber, bazırganên madeyên hişbir falan bevan dibe ew jî paketê de cihî bigirin. Şarja xwecî tevxim. Navbixwedê acayip kêfa mehat lan nava bajêr li derve merûsa weşanê çêke. Ew kêfa ne hat ji vê rewşê re. Min pir hez kir. Tenê belkî dengê trafîkê hinekî hebe. Ama carekî din ez ê mikrofona xwe bigirim. Ez ê bînim vê derê. Em ê pir weşanê xweş çê bikin. Ez wextê biçim bajarê dûrê tatilê jî ez ê vê sîstemê biparêzim. Biçim nava bajêr, înternet jî heye. Ez ê biçim nava bajêr binêrin. Bajarê Ewropayê digerî ama di derheqê rojeva welatê xwe memleketê xwe de nûçe çêdikî. Acayip xweş e. Yani ez ê vê sîstemê bidomînim. Eger we kêfa wejê re hatibe di şûna stûdyoda em dikarin êdî li derve jî lê bi şertê ku mikrofona min hebe ku dengê derva nekeve weşanê. Ê min kêfa me acayip jî rahat. Hûn bibêjin erê ez ê tim herim derva. Weşanan çê bikim. Îja va Akın Gürlekê Tirkiye dibêje yani pakêta ku tê meclisê ne tenê pêvajoya tişê dirînc tê de heye. Em ê li dijî hemû pêkhateyên ku aramiya welê tek dibin, pêkhate mana millet de nabêje. Yani çete, mete filan bêvan tekoşîna xwe em ê bidomînin. Di pakêta nû de me biryar daye ku ji bo hinekî sûçan ceza werin girankirin. Naha Kılıçdaroğlu'ya me. Ji ber ku ê me ye. Evanno. Kılıçdaroğlu'ya me çi dibêje? Binêrin. Camêr dibêje ez ne poşmanim. Kaş kerema xwe re ji me re peyama bişînin. Hem sistema weşana me eger hûn beacîbîne em dikarin wisa li derva her carê li derekî binêrin ewr xwe guherand. Şikli ewr. Rojekê ez ê werim hundirê vê evê da müzeyê da weşanê çê bikim. Pir xweş e. Rojekê em ê werim vê derê. Du ez li Lozanê bûm xwazî min pêşiya wî şat û duşî cî ku Kurdistan lê kirin çar perçe xwazî min li wê derê weşan çê bikira. Ama em ê çêkin. Em ê li wan derê jî çêkin. Naha Kılıçdaroğlu em bi du gotina behsa wî jî bikin. Yani peyamên acayip xweş tên ji me re hevan heqeten ji we re spas dikim ez minnetdarim. Yani alaqeya ku nîşanên kanala me didin hûn temaşe dikin. Mesele ne di dema zindî de ye. Ê min taybetmediya kanala min ew e taybetmendiya kanala min ew e di zindî de hevalê me kêm li me temaşekin jî fêr bûne muhakkak diçin pişra temaşe dikim. Veya acayip tiştekî xweş e. Yani normal li derekî sêsî çarsî dike sêr bikin ew nagêje diye hezarî. Ama ê me tim derbas dike acayip xweş e çünkü êdî temaşevanê me bûne daîmî. Bûne müptela. Serokê Giştiyê CHP Kemal Kılıçdaroğlu li ser biryara rakirina parêzbendiya Selahattin Demirtaş ya ku berê hatibû dayîn çi got ez li pişt qirara xwe me di derveqê Selahattin Beg da Selahattin Beg dibêje ez ne poşmanim îja çawa îbret çawa rezalet hûn zanin çi kiribû wekîlên CHP'yê gotibûn başkanım eybe şerme di derheqê Selahattin Demirtaş de em ra nebin parêzbendiya wî mafê destnedanê dibêjin doxunulmazlik çê dibin lîmûnîtê dibêjin em ra nekin heyfe guneh ji Kurdara em ra nekin ya Kılıçdaroğlu çûbû xwe hêrs kiribû
Sadık dibêje weşana te ya li derve pir xweş e. Mala te ava. Tamam. Ez ê mikrofonekî vê derê bigirim. Ah, deng tê ji derve. Erebê lüks ji xwe re dikirin. Ewa davêjin. Min çi digot? Kılıçdaroğlu diçe zorê li wekîlê xwe dike, tehdît dike, dibêje muhaqqaq dibe hûn dengê xwe bikarbînin li hember Selahattin Demirtaş. Ya çi ye? Dawa çi ye ya? Ya çi dixwaze ji vî milletî ya? Ayb e ya. Utanmazlar ya. Vallahi billahi. İja Kemal Kılıçdaroğlu îro rabiye tevlî televizyonê biye, televizyona Sözcü TV. Sözcü TV televizyonekî faşîst e. Li ser mijarên de rojevê de hin diş gotine. Basa serokatiya xwe ya CHP iş dike, çewa hatiye. Velhasil ez hemen nûçê ji we re bixwînim. Kılıçdaroğlu li ser pêvajoya rakirina parêzbendiya Selahattin Demirtaş çi got? Ez ne terefê doza me. Lê prensîba min zelal e. Di prensîba xwe de nizam çi bikî. Dema ku fezlekiyekî hat parlamentoyê divê parêzbendî werin rakirin. Kes li dadgehê kîbe jî bila were paxişkirin. Bila biçe pêşiya mahkemê, mahkeme çi biryar bide ew e. Ez li piş biryara xwe me di derheqê Selahattin Demirtaş te ez nepoşman. Ya wextê ku fezleke dozekî ve dibe derbarê wekîlekî de û tê parlamentoyê, parlamento dibe ê yan na. Yani parêzbendiya wê rabe yan na. Ya ma tu nizanî Tayyip Erdoğan Selahattin Demirtaş wekê tehdît dibîne li hemberî xwe kînekî wê şexsî heye vî mêrkê davêje hepsê ma tu nizanî. Cahîl herîf. Çawa nizanî? Dev jê berde ya Kılıçdaroğlu Kurd e ne Kurd e. Dev jê berde ya insan ya. İnsan mühim e ya. Ya hakikaten ez ferqê naxim navbera Türk bûn û Kurd bûn û Ermenî bûnê fiq nake ya. Ya maya eyvanê insan mühim e ya. Ya hinek insan bin ya. Ya van tiştana em nayne serê Tirka ya. Türk jî qismekî wan nayne serê me. Yani tamam bila biçe pêşiya dadgehê eger dadgeh adil be ma dadgeha AKP adil e a Tirka adil e di derbarê Kurdan de. Kılıçdaroğlu di derbarê meseleyê navxeyê CHP de hin tiştan dibêje tiştê balkêş dibêje. Niha iddiayekî heye hevanno dibêjin Kılıçdaroğlu pêş te zanibîye ku dadgeha AKP wê biryar bide betalkirina mutlak ya kongreya CHP. Kılıçdaroğlu bi sê telaqê ji berdanê son dixwe dibe haya min jê tune biye. Min nizanibiye ku dadgeh wê biryar bide û bibêje kongre betal Kılıçdaroğlu bila vegere ser serokatiye. Dibe haya min jê tune. Em jê bawer kin ê dawe vekirê Kılıçdaroğlu hevalê xwe ne. Dibêje yani Kılıçdaroğlu divê naverê de ew gotina Dedî Qodu ew ji min re kurmanciyê wî bibînin binivîsînin ji kerema xwe re û fikrê xwe li ser gotina çarşî jî binivîsînin. Çarşî yani ez sûk red dikim. Çarşî Kurdî ye. Kılıçdaroğlu ew angaştên ku digotin wî berê biryarên dadgehê yên li ser pêvajoya kongre dizanîbû red kirin. Eger min zanibiya biryarekî wisa wê derkeve ma min ê rojekî berê ew vîdeo çima belav bikira. Eger hûn rojekî ji min re îspat bikin ku ez çûme derekî min bi dadwerekî re qise kiriye yan ji rojekî çûme dadgehê eger hûn îspat bikin ez bi kesekî re peyvî me li ser vê meselê ez hazirim sibê ji serokatiya giştî ya CHP îstîfa bikim. Kılıçdaroğlu li ser mijara paxijbûnê jî heta qirikê di nava pisiyê de ji min re rabiye besa paxijbûnê dike ya. Di vîdeoya xwe de jî daxuyanî da balkişan ser çanda exlaqî ya partiyê Kılıçdaroğlu beyan kir divê partî ji qirêjiyê paxij bibe. Ez îro aynî tiştî dibêjim. Dibêje Kılıçdaroğlu. Di dirêjahiya dîrokê de ji me re rabûn gotin komünîst, gotin faşîst, gotin bêdîn û bêîman lê kesî nekariye li ser
serdestiya ahlaki ya parti tiştekî bibêje. Dema ku yekî CHP daxifel derekî herkes bi baldarî godar dike çünkü dizanin ku li pişt wî kesekî seknekî ahlakî heye. Partî tu carî qirêjiyê qebûl nake, loma jî divê hemû rexneyên li ser axlaq li ber çav werin girt. Yani tabii ez rat dikim. Yani ahlak mehlak li cem va insana tune, li cem CHP iş tune. Vana hatta kırık nava gendeli u pisiye dane. İspat evan jî hene. İspat jî heye. Hevanno ez nûçeyekî ji we bixwînim paşê ve yerim cem we li ser van mijarê ziman em hinekî baxifin bu ara. Nûçeyên deqeyên dawî jî hene. Ez ê wan jî bu ara parve bikim. Yani ez hêvî dikim kaliteye deng baş be. Yani eğer baş nebe ez berxwe dikevim. Heyfe yani. Çünkü weşanekî xweş e li derva me. Mesela ya ma dünya xira dibe. Li mesela mikrofonê me hebiyana 4-5 mikrofon. 4-5 hevalê me siyasetmedar, ê ku Kurdistanê rêve dibin, ku biryarê wan tesîr li Kurdistanê dike. Alvê meydanê kom bûna, me qehweyekî çayekî danîba pêşiya wan û me vê derê moderatorî bikira. 2 saat, 3 saat bila baxifiyana. Ma dünya xira dibû. Ama em dibînin hergalê me tune ne, kamerayê me tune ne, sistema me ya deng tune ye, ronahî tune ye, siyasetmedarê me, rojnamegerê me tune ne. Tune ne ya? Kesekî tune ye, kesekî nayê. Anha kesekî nayê bi pirsê me re muhatap nabe. Bunlara ez pêşniyaz dikim. Hûn kudre dünyayê bixwazin, hûn siyasetmedar, rojnameger. Ez cihazê xwe digirim têm cem we, awsa em meydanekî çêbikin, em 3 saat weşanê zindî çêbikin ama bi şertê ku hûn bersiv bidin pirsên milletê me. Ez ê pirsên milletê me li ser ekranê binivîsînim û hûn bersiv bidin. Hûn hene em çêkin. Em meydanekî berfireh ve bikin ku însanê me bila hetanî vê şevê baxifin, bipirsin. Hûn jî weke siyasetmedar, rojnameger, şîroveger hûn jî bersiv bidin. Ama samimi, ama ji dil, ama rol nekin. Ama bersiv bidin. Kî cesaret dike were bersiv bide pirsê milletê me kerem kin. Aha meydan boş e. Meydan boş e. Alvê derê 4 siyasetmedarê me hebana dünya xira dibû. Rast e ne rast e? Rast e. Ama nayên. Yan jî ez herim. Fık nake yani. Dikarim herim. Li Kolombiyayê ez fotoğrafekî bînim ser ekranê baştire. Çünkü mesela Kolombiya mühim e. Em de halê xwe dane. Mesela Kolombiyayê hinekî dişibe mesela me çekberdan ew jî çekan berdidin, em jî berdidin. Êdî dewra şer û sîlah û ez dibêjim qey bi dawî be baş dibe. Yani ez dibêjim ew ê bi dawî be jî. Aviya hûn çawa dibînin? Aviya hûn çawa dibînin? Ha ji were. Li Kolombiyayê rêxistineke çekdar bi dewletê re ji bo aştiyê li hev kir nêzîkî 100 endamên wê bi merasimekî sembolîk çekê xwe danîn. Li heremeke daristanî ya li başûrê Kolombiyayê nêzîkî 100 endamên rêxistinê di çarçoveya peymana bi serokkomar Gustavo Petro re çekê xwe teslîm kirin. Nodû neh endamên koordînasyona netewî ya artêşa Bolîvarî berê gera duyem ya hilbijartinê serokkomariyê li Putumoyê çekê xwe radest kirin. Ev pêşketin wekî serkeftina herî mezin ya plana aştiya tam ya Petro tê dîtin. Çekdarê ku kincê kamuflajê li xwe kiribûn yani kincê eskerî tüfengê xwe berdan kontenerekê mezin ya ku li ser çi nivîsîbû ez ji bo jiyanê çekan datînim. Ez soza xwe ya aştiyê bi cih tînim hatibû nivîsande. Ev pêngav wekî gava yekem ya ji bo peymana çekdanînê û diyarkirina statûya yasayî ya endamên rêxistinê tê hesibandin. Endamekî rêxistinê tabii nexwest navê xwe eşkere bike. Dibêje ez gelekî kêfxweşim ez êdî ji malbata xwe dûr nemînim. Artêşê endamên rêxistinê bi helîkopteran ji heremên dûr girtin birin geliyê Guamozê.
ev de mehan ve deri biminin pevajı entegrasyonu paketin pagjiye danevan li xaniye ku be enerjiya rojet xebite hatine bicih kirin ev rexsina ku ya Bolivar u em bahs dikin hevanno Bolivari ji farkê qetiya ya fark rexsinekî bina û denge uzanı elene jî heye fark jî heye farkê di sala 2016 da çek berdebû lê qismekî ji wan ji farkê ve qetiya bû ev rêxistina ku em jê re dibêjin fark piştî şerekî nîv sed salî yani 5 salan di sala 2016 da çekê xwedanî bû radestkirina çekan di qonaxeke zû ya danûstandinan de wekî rewşekî neyasayî dê dîtin rêxistina farkê tenê salekî piştî îmzekirina peymanê çekê xwe radest kiribû ev kome ku em behs dikin yekane kome ku di danûstandinên aştiyê re bi petrol re bi pêş ketiye serokê şandeyê aştiya hikûmetê navî wî Nonovo ye li ser mijarê çi got di demekî de ku dengê şer zêde ye ev ji bo civaka Kolombiyayê peyameke xurt e bi bandor e Kolombiya li cîhanê helberînerê herî mezin ê kokaînê ye na ev rêxistinên şoreşker li wê derê ne wekî êmene li wê derê û tiştên wan îşa jî dikin maddeyên hişbir difiroşin falan bêvan koordinasyona netewî ya artêşa Bolîvarê li ser sînorê Ekvatorê ew heremên krîtîkî helberîna maddeyên hişbirin wan herema kontrol dike çûnke ew dibêjin di rêya şoreşê de em her tiştî dikarin bikin ya em pir paxijin a heqeten em ecayîb paxijin a em karmarê wisa nakin îja koordinasyona netewî ya artêşa Bolîvarê li ser sînorê Ekvatorê ew heremên krîtîkiyên maddeyên hişbir kontrol dike hikûmet texmîn dike ku hêjmara endamê vê rêxistinê di navbera 2000 û 2005 de ye tabî li gorî komên din ên ku ji farkê veqetiyane ev hêjmarekî kêm e niha dema wezîfeya petrol ber bê dawiyê ve diçe paşaroja polîtîkaya aştiya tam nediyar e na ev kesî ku em behs dikin petrol însanekî nexirabe Serokwezîrê Kolombiyayê eger demawî xilas bibe acaba dewleta Kolombiyayê bi van çektara ra ew li hev bike yan li hev neke pêvajoya aştiyê wê bidome ya nedome ew ê xiyanetê dîsa li van şervanan bikin nekin mana hemî dîsa hemî ji nîqaşê re vekirîne texmîn nizanim kime çawa be ez hema ve digerim cem we roja yekşemê Kolombiyayê ji bo gera duyemîn ya hilbijartinê serokkomariyê ew ê herin ser sandoqan di hilbijartinê de hevalbendê petro Senatör Ivan Sebeda û namzetê rastkiriyên tut Abelardo li hember hevin Pedro wê heftê tebaxê desthilatê radestê kesî serkeftî bike bi radestkirina serkirdeyên rêxistinê Washington aciz kiribû. Donald Trump piştgiriyê dide kîja namzetî Espirella soz daye wê li hember serhildêr û bazirganên maddeyên hişbir kulma hesînî bikarbîne. Niha Abelardo de la Espirella ev jî li hember senatör Ivan Cepeda rikê dane Pedro nabe namzet ew ê teslimê wan bike. Yani serokkomarî. Hevan wez hatim cem we em va Kolombiya falan bavê jin aliyekî ka we çi nivîsand deqekî ve di derheqê mesela çarşî de we çi nivîsan ya ez wî rojê pê hesiyam ku gotina çarşî gelek hevalê me dibêjin sûk kêfa min nayê sûk erebî ye çarşî çar şî jî bi Farsî dibêjin rê yani ew ciyê ku Carrefour ya Fransî jê re dibên Carrefour yani çar rê yani 4 yol xweş e yani ji vir û pê ve em gotina çarşî hala bi kar neynim
Yani ev stüdyo kumuşkara çekiri ez bikar neynim tedbij. Ya usa derva orijinal baştır he. Tamam. Orijinal bejiyem, moşka orijinal çekin. Ez hizmet ava da mehvan. Çava bu kazın. Ve kidin kijan gotum bu gotuna dedi kudu çi bu kurmancı. Gote hund bejim. Ya wî rojê me basa gotina evê jî kir. Gotina saet. Niha hevalê me derketine dibêjin demjimêr û katijmêr û ez vana heqeten hez nakim. Ê min gotina saet ez pir hez dikim. Saet çi ye? Paşê em gihîştin wê encamê ku gotina saet ji siyê tê. Sî hat. Yani zemanê berê hûn zanin wextê ku ev saata insan tune bû, hê teknolojî pêş neketibû, yan jî mekanik saat pêş neketibû. Me çawa zeman dipîva? Zeman li gorî dirêjbûn û kimbûna siyê bû. Me zeman ancak dikar û bipîva. Saat çi ye? Kengê roj diçe ava. Li gorî siya hin tişta. Hatta hê jî anal vê derê bajarê ku elê dijîm, tu nêrî li ser diywarekî awsa hesinekî çıkandine, yan jî darekî çıkandine. Roj wextê ku digere li gorî wî siyê ew sî diçe ser kîjan reqemî saet ew reqem e. Awsa sî li dora xwe digere û li gorî wê gera xwe jî kin dibe ya jî dirêj dibe. Em jê re dibêjin sî hat. û nava zeman de navî biye saet. Em gihîştin wê encamê. Ez bawer dikim ya ez hêvî dikim rast be. Çünkü ji gotina saetê pir hez dikim. Wekî din gelek gotinê din hene hûn jî pêşniyazê xwe bêjin ka we çi kirîdî? We tiştekî nenivîsiye? Baş e em xatirce bixwazin hevalna. Xwedê derva xweş e ez ê ji vir û pê ve weşanê xwe tev li derva çê bikim. Kurt û pist çi bû? Kurt û pist neket serê min. Çima neket serê min ez di gotina da müzika gotinê ji bo min girîng e. Wextê ku tu gotinekî dibêjî gerek tona dengê wê gotinê bedew be. Kurt û pist firkê fem ji re nehat nizanim. Çawa jî nizanim neket ew jî neket serê min. Kevayê em çav kin hewsa. Ew jî pisepis çi ye ya? Pisepis dedi xudin nekî. Dibe pisepis. Merut kare yani. Te çi gotiye? Cî weşanê xweş e. Çi yani? Tu jî pir zêde neçe? Tamam. Tamam. Em ê dem bi dem li derve çêkim. Rıza çêkî. Mala te ava. Yani hakikaten yani fikram çawa ye. Yani an hal keleka min cihazê me hebiya. Ronahiyekî me xweşik hebiya. Alvê meydanê çar siyasetmedarê me baba agît hebiyana. Yani jî ana agît fiknake yani. Melvê derê dawa xwe nîqaş bikir ama dünya xira dibû. Çawa yani. Ka zextê em li wan bikim bila werin. Ez ê herim cemaniya. Arkadaş bi biryarê we qedera Kurdistanê tayin dibe ya. Ya hûn mecbûrin bersiv bide pirsê me ya. Ya erka we ya, wezîfa we ya. Hakikaten ya xêra bavê xwe jî hûn nakim an nîşana. Yani êdî gerek merû zorê li wan bike yani. Yani tu hem qedera milletekî tayin dikî hem jî bersiv nadî pirsê vî milletî. Olacak iş mi ya? Em bêjin olacak iş mi? Qenem bila fehm kin. Tamam. Ez mesajê we dinêrim di vê naberî de
ولا سلحدین حیف بود کاس خاطر جواب بخوازم از هرم باشه هوانو پیام خواهم برش بشینن ببن abone ببن اندام tabi ev برنامه ku ez bahs dikim bi siyasetmedar ara hakikaten bütçeyeki ciddi jîjera lazım e. Yani ji mor biçe meydanekî çêbike û heftê carê yani erê heftê carê ya tişnabe. İja merû bikare be vana hemî organize bike eger hin insan hin komên hevalan xwe bidin berê ne mecbur e siyasetmedar be jî dem bi dem rojnameger jî dibin xweş dibo yani xweş dibe. Deb xatirê we silav rêz hevalna. Eger nûçeyên deqeyê dawî tune bin tabii ya. Ez binêrim. Na tamam e. Tamam e. Tiştekî awerte tune xatirê we silav rêz hevalna.